Li Sinûrê nexya çemankî ji ber kîmiya nûjdarên bispûr û bingehên saxlemiyê gelek caran welatî ji neçarî qestana xuşxanên Dûkê dikin. Beşej ji welatiyên nexya çemankî ya ser bi parêzgeha Dûkê ve dibêjin, di maweyê 24 demjimêran da bitinê 5 demjimêran dewama nûjdar û perestaran li bingehê saxlemiya çemankê dihête kirin. Û li danê şevê jî wan hiç nûjdareka jin nîne, gelek caran ji ber nexuşiyên cura cur yên jinan neçar bûne qesda bajarê Dûkê bikin. Xwedê ne me doktorin, ne sîsterin, ne nivêgava yek nasaf bît hewirkinî bena Dûkê. Û rastî ev ey çînê bi tusa, dîve bûme doktor bîne were, sîster bîne were, doktor bû çinko nivêga yek nasaf bît dîlodê. Neşin bena Dûkê, zehmet e, rêko nexuşa, şara xirtasana. Îca em hîvî dike hikmeta me bûme doktorû vîn te vere. Me tivê nehya çemankî doktor hebin. Sibe yek nexweş bî çareseriya wî mana heta gete Dûkê de gelek aciz bît we heye negetê mana em daxwaz ke in doktorek bête nehya çemankî wek tiştekî nabe nûjdarî biket çareseriya wî biket em gelek hezkein. De beramber da endamekî encûmenê parêzgeha Dûkê li nehya çemankê radgeynî serbarî pişguxistina hemî cure xizmetguzariyekê li vê nehyê, ew dê hewl den kî şeya rewşa sexlemiya vê nehyê bigeynine layenên peywendîdar. Me lijne hene li encûmenê parêzgeha Dûkê, me deh lijne hene, yek ji we lijna lijna sexlemiyê devê kêşî gihîn me wek û em hemî lijna xizmetguzarî ku ez serûkê vê lijnê me gel lijna sexlemiyê em bişîn seredana çemankê bikeyn. Her çend e me seredana wê kiriye kêm û kosiyeta me xistîne berdestê rêveberiya sexlemiyê, bes rastî ev hebû min yaniye ku ez ku saet 12 an 12 nî vê derê vê bête girtin ev ku bêjin milahizaye em dê dîçûna vê keyn. Nehya çemankî bê dûretiya nêzîkî 5 kîlometran li rojhilata bajarê Dûkê dîr e. Nêzîkî 5000 hewlatî jî têda akincîne. Beriya bibîte demjimêkî nîvrû dergehê bingehê saxlemiya nehya çemankê tête daye xistin tako roja dîvda. Xelkê nehya çemankê jî herçend e dilgiran bi vê yekê lê dixwazin hikûmeta Herêma Kurdistanê nûjdarên bispûr jî bi wana dabîn bikin. Nijar Mihemed Kursad News, Nehya Çemankî.